Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Temaşevanê hêja selam û rehmet û bereketa xwe ji te re ser teveka bi hemd Xuda carekê dîsa ekrana Rehber TV em bû mêvanê mala we. Seydayê me li huzura we de ye. Seyda hûn bi xêr hatin. Xêra Xwedê li we be, Xuda ji we razî bî. Ecma'in. Temaşevanê hêja pirsê xwe ser telefonê û karin bipirsin. Seyda înşallah bersiva wan bi zindî di navbera bernameyê de ew ê bide. Pirsê destê min hene ji wan dest pê bikin. Seyda ezabê qebrê malum di van demê dawî de hinek derkene dibê ezabê qebrê tune çi hêj xwe piştî hîsab e piştî hîsab mere ezab dibîne. Yani mana ku ezab tune demek nimet jî tune. Di vî warê gelo seyda dibê çi? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain ve bihi nesta'in. Ma'lum li ser ezabê qebrê Kur'an-ı Kerim da ayet hene. Yani ayet ke hemen hemen sarih e behsa qewmê Firavun dike. Dibe ennaru yu'radune aleyha guduwen ve aşiya. Agir ev qewmê Fîr'ewn serê sibê û êvarê tev ser wan erz dibe agirê wan di qebrê de. Yên tabî mesela qebre seveqê êvarê xwe diwen yanî serê sibê heta nîvro. Eşiyen ji nîvro heta êvarê yu'redûne eleyha. Yanî agir li ser wan tê erzkirin. Hedîsa pêxember jî dibê yanî însanên ku dikevin qebrê ku ehlê cehenemê be navîna wî cehenemê de wek şivakî ve dibe. Daîm ji wî agirî ezab dibîne. Toqmaqkî tê lêxistin heftê zîra bi erdê re diçe. Ehlê cennetê be en az pencerekî navbeyna wî û mesela meqamî yê cennetê re vedibe bi nihêrtina wî meqamê xwe heta milyûn sala jî bimîne yanî jî zewq hiltîne. Îca tabî li ser Xweda Ezze ve Celle dibe en-nar yu'ridûne aleyha guduwen ve eşiyen. Yanî şebeq û êvarê agir ser wan tê erz kirin. Ve yewme teqûm saetu Îca ku wexta qiyamet rabû edxilû ale fir'ewne eşeddel ezab. Ev ya dime ezab berî qiyametê. Wextê qiyamet rabû win alê Fir'ewn bikin en ezabê şedîd ku ezabê cehennemê ye. Yani yekî bê îtiraz bike bê ev ezabê serê sibê û êvarê ku zê erz dibin Ji ber ku vê ayetê piştî dewam dike nikare wê. Yani nikare. Ana bê heşrê de ev ezab tune. Belê. Hisab. Nar Yusuf di heşrê de xudû û eşî tune. Belê. Yani ro yek ya rindî roj na çawa ro tune yani. Û di dinyayê de jî ev tişt tune. Mesela qewmê Firewn mesela vî tişt nedîne ji xeynî ku di qebrê de be û bi seda hedîsê pêxember di vê mealê de hedîs hene. Wextê ku ne di qebrê de ye kengê ye. Û mesela pêxemberê me wexta ji zemanê pêxember heta îro ev dua ku Allahümme înnî eûzû bîke min ezabil qebr û min ezabîn nar û min fitnetil mehya we mat yanî ev dua dirêj e Ya Rebî ji hîfza xwe bi te dikim ji ezabê qebrê û ji ezabê agirê. Belkî sed hedîs ji pêxember aleyhîsselatu wesselam di vî mealî de war dibûne. Heta mesela tevtezan dibê Tewatir çêbiye. Ser ku ezabê qebirê yanê heye tewatir ji hedîsê. Dixwazim ser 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 hinkî jî deh telefonê min heman bigirin. Tamam. Min bixwazim kan ser dewam jî kin. Ji Diyarbekir kerem ke hûn bi xêr hatin. Selamun aleykum. Aleyna aleykum esselam. Hûn çawan in baş in Em ji Xuda re Xwedê ji we razî be kerem ke hûn jî baş in. Xwedê ji we razî be. Ez Seydayê Mele Enwer jî ez têmê destê wî ha wê royê me Diyarbekir me îcaze wî dît Xwedê jê razî be înşellah. Xwedê sorî ji we pirsin. Xwedê ji we razî kerem ke. Ser çavê min. Ez min got diya min dibêje meriv ku neçe hecê ku meriv neçe hecê meriv wî perê xwe bide feqîr û fuqara meriv biçîne Efrîkayê Dibe yoxsa beriv her hecê daha baş e. Yanî hec lê ketiyê? Ê wele hec lê ketiye çawa lê neketiye? Ê ka şayê min seyda bipirsin înşallah. Ez ez seydayê Mela Enwer ez jê re çikî rica dikim bavê min roja çarşemê dikeve emeliyatê ez xêra xwe ji wî û îzleciya ez hêvî û rica dikim xêra xwe dikarin dua bikin seydayê min. Înşallah wa dengê de çû temaşevanan. Sedeqekî berê bide Pêxemberê me dê da û serdar bû. Aleykum esselam bê di xêr xwe ser ji we te ba dua kir. Ji Îstanbul kerem ke hûn bi xêr hatin. Selamu aleykum. Aleyna aleykum esselam. Li ser gola qalind mes dibi nabe. Gora? Qalind. He gora qalind. Ka em seyda seyda pirsî inşallah. Tamam sağ ol. Emanetê Xwedê bên xêr û xweşî de inşallah. Belê seyda bahsa ezabê qebrê. Belê îca ezabê qebrê yanê tevtezan malûm tevtezan alim kişxa meşhûr e. Dibê ezabê qebrê di heqê ezabê qebrê de tewatirê hedîsê pêxember tewatira manewî çêbiye. Yanî hedîs pirî pir in lefzî çênebûye lefzê hedîsa manen ku ezabê qebrê yeqîn yanî 100% sedî sed ezabê qebrê heye wextê tişt bû tewatir înkara wî kufr e. Înkara wî kufr e çimkî Hezretî Osman vê carekî çe ser qebirkî digirî digirî dibîn tu çima dewqa digirî dê wela pêxember gotiye en ewelê yanê heşrê qiyametê qebr e ku ji ezabê qebrê yek xelas be ê dû de teveyê rehettir be xelas be ku ji ya xelas nebe indî hew xelas dibe. Yanê di heqê ku pêxemberê me aleyhisselam wextê ku pêxemberî hatiye şandin ji wî heta ana ev duayê ku hatine nivîsandin, tefsîrê ku hatine nivîsandin, hedîsê ku hatine nivîsandin, di teva de ev dua pêxember ku ya Rebî ji hîfza xwe te dikin ji ezabê qebrê û ji ezabê agirê. Îca tabî di Quranî Kerîm de binê Xweda dibê wela teqûlû lîmen yuqtelû fî sebîlî emwatun bel ehyaun welakin la teş'urûn. Însanên ku di rêya Xweda de tên kuştin, Hûn nebêjin mirî ne belkî sax in ema hûn fehm nakin. Ê ku wexta ku ezabê qebrê tune be gerek nîmet jî tune bin. Van şehîda mesela ku mirine yani ayet ki de Xweda Azze ve Celle dibe wela taqul limen yuqtalu fi sebilillahi ehmatan bel ehyan inde rabbihim yurzaqun. Ê ku di rêya Xweda de hatine şehîdkirin û nebêjin ku mirîne sax in û li ba Xweda jî dixwin û vedixwin. Rixstê kirî. Ê wexta tî înkara ezabê qebrê dikî bê aqil me yatmıyor camêr divê. Bi eqlê min nakeve. Çimkî divê tu derê qebra yî vekî, di nêrîwaya estiyê li wê ne, xweliyê li wê derê. Ê însanê şehîd jî tu qebra wî vekî nêrîwaya estiyê li wê ne û Xweda bîzat divê ji nîmetê cenetê dixwin vedixwin û divê lakîn win vî tiştî fehm nakin. Yanî însan bêje ez ê bi her tiştî eqlê xwe hel bikim, Ew ê here kufrê Yani delîlekî sida ku wan teyîd bike tune ku tune. Tune yani di vir de ana. Bi eqlê xwe dibêjin. Meselê qiyametê, heşrê, neşrê, qiyametê, cenetê, cehenemê yekî bîne Îbnî Sînan. Tevî Îbnî Sînan ku çiqa merivkî însankî bi eql dibê meselê qiyametê ne eqlî ne. Neql in, eqîde wî ne Xweda gotiye heye, pêxember gotiye em jî bawerî pê dîn. Qediya. Yani ku tu bi eqlê xwe sahib kî ana binê Xweda Eze ve Celle Mesela ehlê cehenemê dibê di agirê de ne û xalidîne fîha ebeda, ebediye li cehenemê de ne. Tu bi eqlê xwe binî însankî bi goşt û bi estiye û bi damara ebedî çawa di agirê de mîne û nemire. Getiriye jî înkar bikî. Belê. Ji ber wî hawayî van ê ku bi eqlê xwe hereket dikin ekserîn çin cehenemê. Binê ane mu'teziliya. Mu'tezilî en ê ku micadele dikin ji bo îslamê û mesela qewmkî muteasib bûn lakîn wan jî hinkî sa bi eqil girt heta ser mesela Ezabê qebrê ku eqil qebûl nake, çûn dalaletê ya xwe di mesela îro yek ji wan nemaye. Te nav şîa de hûn dabûne. Ji ber wî awayî yanê ku meriv ana va meseleyê ku Xweda gotiye eqlê meriv Ustad Bediüzzaman rehma Xweda lê be hinkî mesela yanê ana mesela dibêjin însankî bi ecelê xwe dimire ya xwe gule lê dikeve bi gulê dimire. Ustad dibê li vira gerem sen bije em nizan. Kî ulemaya hedîsê Yani aqlê insan nagîş her tiştî. Aqlê insan bi her tiştî Xweda dibê we ma utîtu minel ilmi illa qelîla. Yani hindik tişkî Xweda Teala îlm daye. Na ez ê her tiştî bi eqlê xwe fehm bikim. Tu nikarî cenetê, cehenemê û qebrê û bi eqlê xwe ya hel bikî ne mimkun yani. Wê here dalatê. Müsaade siya bi telefonkî me hemû bigirin. Ji Wanê kerem ke hûn bi xêr hatin. Ji Wanê. Alo. Kerem ke. Selamun aleyküm. Aleyna aleyküm esselam. Êvara we xeyrlî be Seydayê me. Bi xêr selamet inşallah. Kerem ke. Seydayê me ez em we gelek selam dikim destê diramîsim. Aleyküm selam Xwedê ji we razî be. Belê. Seyda û ziyaretek Farqînê he ya Mêhranî ye çi ya Şêx Hesen e ew kê derê ye nexweşek he min ê biro derê ez dixwazim Seyda piçekî tarîfata wê ji me re bike. A ziyaretê bike. Eya Şêx Hesen ew Farqîn e Hesro ye. Seyda ji te rê bêje ya jî behsa wê ziyaretê bike. Hema bira behsa ziyaretê ji min re bike, behsa tarîfata rêya wê jî bike. Ka me mêzek înşallah. Ha Xwedê seyda razî be înşallah. Hadi Xwedê min xêr û xweşî bide. Allahu bi heyatihi ve emeddena Allahu bi mededihi. Amin ecmaîn înşallah. Amin. Seyda got diya min hec lê ketiye yanî ferz biye lê. Dibê dibê gelo ez hem hecê baş e ya ez xêra xwe bidim feqîrê Afrîka. Ana hec rukn kî ruknê İslamê ye. Yani tu tişkî ku ciyê hecê bigire tune. Çi xêra bike jî? Ema ku mani hebin nikaribe here. Rê tune be. Îro hec mesela tê destê tağûta ye, destê zalima de ye. Ku nikaribe. İmkanê wê nebû uca xêr û xêratê xwe de feqîre bide, medrese bide, afirte. Ama xwe yaz ke ku jê nekeve. Îro binê re wê rojê Misliman kinkî hatibû ba min ji wê îhahay ji bo xatirê Mislimanê Afxanîstan ji yê Afrîka ana pir misteheqtir in. Yanî ez tewsiya van însanê dixwazin sedeqa bidin, yanî sedeqeyê xwe ji Afxanîstan re halê hazir bişînin. Belê, ew da muhtac in. Leganê Afrîka mesela pir milet pê hisê û pir dişîne, lakîn Afxanîstan halê hazir yanî zêde feqirî nav van de heye, ê dixwazin sedeqa bidin, yanî bişînin Afxanîstan û heta mesela li vir êv qismê îhahayê bi xwe digirin û dibin. Belê, seyda ana ji bo ku hec rukn e, farz e, İmkan hebe ewil hecê malum. Ewil hecê. Wextê ku tune be tabî. Tune be. Ev sedeqe bide. Müsaade seyda be seyda telefon ki me hem jî bigirin. Ji balî kesî kerem ki em xêr hatin. Selamun aleyküm, hayırlı akşamlar. Aleyna aleyküm mesela hayırlı akşamlar buyurun. Türkçeyi anlatabilirim değil mi? Tabii tabii buyurun. Hocam da bir şey özür dileyerek söyleyeceğim de bir sorun var. Buyurun. Şimdi ben 56 yaşındayım. Ee, tam 33 senedir evliyim. Evlisin evet. 5 tane çocuğum var. Allah bağışlasın. En en büyüğü 32 yaşında, en ufağı 21 yaşında. Eşim 2 sene önce gitti. Ev tartışması ile ev huzuru biliyorsunuz hepiniz aile sahibisiniz. Olur olmaz ister istemez bir evde tartışma olur. Eşim 2 sene önce 2 sene geçti gitti karakolda beni şikayet etti. Darp yok, herhangi bir zulüm yok, herhangi bir böyle kötü bir şey yok. Karakol da aldı götürdü tam 2 sene geçti, 3. sene giriyor. Eşim kadın sığınma evinde. Boşama davası açmış. Ben de diyorum ki Allah'ın nikahı var bende. Sizin nikahınız yok. Ben eşimi boşamıyorum, seviyorum. Hakim bana diyor ki diyor, ben boşadım diyor. Peki bu boşama olur mu, olmaz mı? Ben eşimi seviyorum. Ölünce kadar da evlensem de bile Evet. yine eşimi boşamayacağım. Hocama bir soralım. Tamam inşallah Bu soralım devlet- size. Bu devlet ne kadar zulüm yapıyor? Soralım size Neden? inşallah. Neden böyle yapıyor? Teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet inşallah. Sağ olasın. Seyda go ser gora qalind mere mes bike gelo dibe yan na? Yani gora heta gorê vanê zivistanê li ser teva mes'e dibe. Yani mesela İmam-ı Nevi Selviya Xeberler Mecmu'ê de İmam-ı Şafii, İmam-ı Hanîfî rehma Xweda lê be dibê wexta nexweş bû alima çû pirsa wî dikir. Got mesele kêm heta niha pê fetwa neda ez ana pê fetwa didim li ser gorê mes'e dibe heşt heb eshabî rîwayet dikin ji Pêxember aleyhisselam ku li ser gorê mes'e dike de gora parî ku rengê nik nexwanê be. Gelek xebat. Sen zivistanê wan yan li ser gorê çawa li ser mesê mes'e dibe li ser gorî jî dibe û hemen hemen tûnê alima fetwa didin yan. Müsaade size bir telefon ki meydan heye. Urfa, kerem ke hum xêr hatin. Alo, selamu aleyküm. Aleyna aleyküm selam. Hocam uçağın rahat. Hemş Xuda re hûn jî baş in. Belê. Hocam çend partiyê rehma Xwedê li ser rûyê dinyayê heye? Çawa? Min got çend partiyê rehma Xwedê li ser rûyê dinyayê heye? Wala min fehm nekir dîsa. Min got rehma Xwedê. Erê. Çend dinyayê heye? Çend qismê wê? Dinyayê heye. Tamam. Tamam. Kam hat fehmî. Em sîla Çend qismê wê daketî ser rûyê Tamam inşallah. Tamam sîla pirs inşallah. Teşekkür dikim. Emanetê Xwedê bin xêr û xweşî de inşallah. Sida yekê behsa ziyarete ziyareta Mîraniyê kir. Goka Sida behsa ev ziyaret çir dibe şewaye. Ziyaretiya Mîraniyê Şêx Hesenê Ziraqî zat kî mezin bûye. Yani gerçekten ana heta ji Ewropa jî ê ku felc dibin. Gere ewlî wan nebin doktor bînin wê derê ew terlika wî heye devîr din û taska wî jî heye pê avê dixwe. Yani sê çar êvarê înya werin înşallah Nîsbeten baş dibin. Yanî heta hinkî pîreka de eqrebatiya me wan jî heye û rêya wî jî di Silîva de. Werin Silîva ana rê vekirine de. Were bilûz her kes zane. Silîva de ew werin herin Boşadê herin Tawer jî rê çe Mêrengî. Fayda evet Sida. Size izleyicimiz dedi ki hani benim eşim ben boşamamışım beni şikayet etmiş. Ondan sonra mahkemeye vermiş. Hakim demiş. Ben seni ondan boşadım, ben de boşanmıyorum. Acaba boşanma gerçekleşti mi? Boşanma eğer yani kocası gerçekten ona zulüm etmişse, kadın mesela çaresiz ise hakim boşayabilir. Tabii o da hakim, hakimi adil. Şeriat mesela bu kadın mazlumdur, sen ona zulüm yapıyorsun, onun için sen boşanmasa da ben boşanırım. Hakimi adil boşabilir. Lakin böyle bir zulüm olmasa, Şimdi mesela devlet yani burada büyük bir haksızlık yapıyor. Bak adam diyor devlet zulüm yapıyor. Yani şimdi erkeklik kalmamış Türkiye'de. Her şey kadının elinde. Şimdi bir kadın gidip yüzlerce fuhuş pislik yaparsa, kocası bir tokat ona verse, kocası suçludur ama o gidip o kadar pislik yapmış, Zina suçlu yaparsa o değildir. haklıdır. Yani zina yapıyorsa suçlu değildir. Kocası ona bir tokat atarsa sen niye mesela benim namusumsun, benim gayretimsin sen gidip bu pisliği yapıyorsun. Devlet, mahkeme, hakim diyor sen suçlusun, sen niye ona tokat atmışsın? Yani şimdi Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor kadınlar serkeşlik yapsalar ona nasihat edin. Düzelmezse yatağında birkaç gün uzak kalın. Ona düzelmezse fadribuhunne. Yani hafifçe onlara vurun. Ama mesela şimdi bir kadın, ha şimdi mesela kadınlar sokaklarda öldürülen kadınlar, kadınlara karşı şiddet. Hiç sormuşlar mı niye mesela bir adam kadını mesela Sebebine, doğru sebebine, öldürür mü? Sebebine inmiyorlar. He, şimdi mesela birçok kadınlar da kocalarını öldürüyorlar. Ama kimse hiçbir televizyon birinden bahsetmiyor. Değil mi erkeklere karşı Böyle şiddet. Yani bu adaletsizliktir, bu zulümdür. Haksızlıktır. Müsaade ve de telefon kime heydi selam bugün. Evet. Ağrıya kelam kehum khiratın. Selamun aleyküm ve Muhammed. Aleyna aleyküm selam kelam ke. Şeva bixêr, yayına bixêr, Xwedê ji we razî be. Ecmaîn Xwedê ji te razî be Rahmeta inşallah. Xwedê, bereketa Xwedê ser me çawa be. Ecmaîn bil mukabele. Kelam Ez ke. her şevê sêda sêr dikim. Belê. Divê ezabê Firavun aile Firavun divê sibê zû êvarê agir cennet arz be ser. Mana erdê çi ye? Arz ne demek yani? Mana Ezab dibîne yan ewna sadece agirê cehennemî yani ha görünüş şew dibîne. Ez burada dixwazim seyda mana erdê bêje. Mana erdê tamam inşallah. Kam Ha, yek jî sualek din jî ez dikim. Erê. Bê hemdê min bilmiye yavruya pişikê kiriye yavruya pişikê eş bû. Min nedît yani bê hemdê min. Kam seyda pirsin inşallah. Ez di vir de çiqas suçlî me. Tamam Yani inşallah. bûme qatil yan nema qatil. Dixwazim seyda me aydınlatmış bike. İnşallah. Kam seyda pirsin inşallah. Hadi. Yayına Emanet-i bixêr be, Xwedê Xwedê bin rahatî xêrê bide we. xweşî de. Ehlen ve sehlen. Seyda go Rehma Xwedê çiqa qismê wî nazilê dinyayê bûye û çiqa hatiye hilandin ji axiretê re. Hadîs divê heftê qismê rehmeta Xweda hene. Belê. Yek hatiye dinyayê 69 jî mane qiyametê. Qiyamet. Heta ji wî yekî divê mesela dediye wexta ku te en heywanên ser hesp şîr de Cêzke yewriya xwe yewriya. nigê xwe sa bilind dike ku eziyet nebîne. Yani ew ji wî parî bi tenê binê ew qa rehmet li dinyayê tev daxilmiş Herkesê para xwe ji wan Herkes para xwe laniye îca tabii ê ku maye qiyametê jî Xwedê Teala li bütûnî însan bike Xweda me ji rehmeta xwe mehrûm neke înşallah. Belê. Seyda go te ayet xwendiye ku alî Firavun serê sibê varê go mana yu'radun erz çi ye? Ana erz ne ku hema agir dibînin. Ji wê şewata agir zewq dibînin. Mew alim alem kî wisa ye ku bi ruhe bedenê mesela ana erwahê şehîda, erwahê ewliya ê enbiya mesela pêxemberê me ayet jî dibê. Diçin cennetê de digerin û tên mesela qenadîla li asmanê hefta ciyê wan hene tên wê derê nê. Xwedê Teala tê Kur'an-ı Kerim'e gavenê ji me xwend ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء عند ربهم يرزقون. Li ba Xweda rizq dibî yan dixwin vedixwin. Diçin ji cennetê heta pêxemberê me di hadîseke dibê însanê ku hiqûqê însan li serê hebe şehîd bikeve diçe ber qapiyê cennetê ema naçe cennetê heta ew heq efû nebe lakîn Xweda soz daye însanê şehîd ji nîmetê cennetê dixwin vedixwin ji wan nîmetê cennetê tîn derva cennetê didinêkê. Ev jî alametê ku yani xorû vexwin he lakîn alemkî ku en nizan mesela ruh bê bedenê xorû vexwinê zewq nayne. Ancak pêxemberê me divê Xweda Azze ve Celle şehîd arankî teyrê kesk hene. Teyra xelq dike, bedenê ji wan çêdike, bi erwahê şehîda dikevin bedena wan, çunku bedenê ji wî zewq hilîn ji xwin û vexwirina, diçin cennetê digerin, dixwin û vexwin. Ev ya jî ezab dibîne yanî. Yanî ê ku ezab jî wî heye. Yanî Xweda qadirê mutlaq e. Gere di qudreta Xweda de şibha meriv tune be. Tiştê ku Xweda gotiye, pêxember gotiye, çiqas eqlê meriv ra dûr be, eqlê meriv nuqsan e ku qebûl neke. Belê. Seyda got min bê hemdî yanî bi nezanî Pê jî çêçka ke mirî pisîkê kiriye kuştiye dibê gelo guneh ji min re heye ya na? Bê hemdî zirar nake tişkî ji na. Zirar tune. Belê yanê wek dibê li Iraqê yek diçe ji eshabiyat pirsa Ebla bin û Ebla bin û Emer dibê kê çikî di bedena xwe de min kuştiye eceba bi xweyna û nece nece dibê we Hezretî Hesen kuşt. We li xweyna Hezretî Hesen li Iraqê lê nepir li xweyna kê çê dipirsî. Ev jî bêhemdî ew kirê înşallah zirar nabe. Înşallah. Sê temaşevan kî hem sada ve mî bigirin. Ji Malatya kerem ke hûn xêr hatin. Esselamu aleyküm Tayyar Şamar. Aleyna ve aleyküm esselam. Buyurun. Hocam bir şey danışacak aklıma. Buyurun. Bu hayvanlar üzerine bir devlet kredi, faizsiz kredi veriyor. Evet. Kredi veriyor ama orada bir miktar para kesiyor önce. Diyor ki bu dosya parası. Acaba faize girim gibi yani faize kimse almıyor. Dosya parası diyor. Evet. Ama geri ödeme böyle aldığım gibi size geri ödüyor. Mesela diyelim bana 50 bin lira verecek işte 5-600 lira benden dosya parası diye kestiler. Tamam. O, fa o faize girim girmiyor. Soralım size inşallah. Teşekkür. Seyda selam. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Ecmain. Size soru diyor dosya parası, yani kredi çekiyor. Çok işlerde öyledir devletin yaptığı bu kredi veriyor, bir dosya parası alıyor. 600, Şimdi bu dosya parası yani gerçekten dosya parası olsa bir şey olmaz. Hatta mesela İmam-ı Malik, İmam Yusuf, İmam Yusuf mesela İmam-ı Hanife'nin talebesi diyor eğer enflasyondan aşağı ise caizdir bir şey olmaz. Yani adam mesela devlet gerçekten bu destek veriyor. Millete yardım etmek istiyor. Yalnız mesela paramın değerini korumak istiyorum diyebilir. Yani asri alimler birçok alimler mesela bir insan bir insana borçla da para verse bir seneye kadar al sana 10 bin lira. Ama mesela senenin sonunda bu paranın değeri, değeri düşse 10 bin mesela 9 bin lira düşse ben bin lira senden fazla alırım. Ee, birçok alimler diyor helaldir. Ama feda vermeyenler de var senin değil mi? Buyur. Caiz, caiz görmeyenler de var. Tabii yani e, cumhur zaten diyor caiz değildir. Eğer Caiz faiz, faiz ismiyle alınsa. Lakin fetva var bu aklenden de makul yani devlet. Ya. Yani şimdi millet yani birbirine mümkün değildir bu para bu kadar zamanla bu parayla bu miktar fazla almayla vermezler. Yani bu daha fazla millete yardım e, adı altında verilir. Yani dosya parası görünen şekliyle haram du- değil gibi duruyor. E, Tabii yani öyle daha fazla yani fetva vardır. yani. Fetva var. Evet. Size müsaade telefon ki mehem bigirin. Ji Batmanê kerem ke hûn xêr hatin. Xwedê ji we razî be. Belê kerem ke. Seyda dibê ev êşa dirana nifrê Hezretî Fatîma ne di Resulê xwe de gotiye di axirê zeman de ev ê milet nanê genimî jî qayîl nabe. Hezretî Fatma jî gotiye êş diranê wan keve Rebî falan. Tiştekî wisa heye tune min ev merak kir ji bo Seyda Ka Seyda pirs inşallah. Yanî ez ez sehawî nizanim. Ka wekî dan pirsê de hene? Na. Emanat emanatê Xwedê bîn xêr û xweşê be inşallah. Seyda êşa dirana divê nifrê Hezretî Fatma ne. Tiştekî wisa tune. Bi telefon kî me dinaje kamyocu jî bigirin. Evet. Çanakkale kerem ke hûn xêr hatin. Çanakkale. Çanakkale telefonê de ye. Çanakkale gelo di xetê de ye. Çanakkale. Çan, e, tamam. Eşe dirana se bu hadis ki heye. Yani tişküsa tune na. Nasıl? Yani Hazreti Fatıma ravel milleti nifra bike. Tişküsa Hazreti Fatıma Qîza pêxember bûye bi rehmet û bi şefqet û merhemetî. Belê. Ser dibê not milyarî wî li çîkê bûye, li yekê bûye, deyn daye. Bin sala wî qediyen perê xwe girtiye dibê gelo zekat viya zê bidin. Zekat gere bide. Yani 41 gere zekat. 41 sal qediya be. E, sal qediya be. 41 bide. Dibê sêda wesiyet kiriye mêrik. Û nêzî sekratê wesîta xwe guhertiye degiş kiriye. Dibê gelo ev kîja daha sehîh e? Ana wesiyet tê degişkirin. Yani weqf û hibe filan nayê degişkirin. Hediye mesela bide nayê degişkirin. Lakin wesiyet însankî berî mirina xwe ke hişî li ser wî be wesiyeta xwe degiş bike kare. Yani yek sekeratê de kare wesiyet degiş kesî. Sekeratê de xwe sebeb çê na ne nikar xeber diş. Yani berî ku hê hişî li ser wî be. Nexweşiya mirinê ye. Nexweşina mirinê ne nikare. Lakin mesela berî wî hişî li serî wî be û mesela kare wesiyet ta xwe degiş bike kare bike. Yani hişî li serî wî be kare be xeber bide. Kare wesiyet Mesela degiş ke. Degiş ke û degiş ke. Degiş bike yê bike. Sed temaşevanê me hazir in wan jî bigirin her du ji Batmanê ne a yekemîn kerem ke hûn bi xêr hatin. Batman kerem ke. Temaşevanê me îro deng ji wan nayê. Batman a dudiya kerem ke. Alo. Kerem ke. Alo. Dengê we tê min kerem ke. Selamu aleyküm. Aleyküm selam. Neydi? Deng tê dengê te dengê televizyonê bigirin telefon modarî kin. Hocam. Belê. Soruya kamini yezi jora bêjin. Belê kerem ke. Deng nayê. Dengê wî nayê min. Dengê kal te godarî dibêje. Hocam kurekî me heye û nasekine ti ehlaq lê tine û sûrekî pîreka xwe re şer dike û du zarok sê zarokê wî hene pîreka wî Quranxwîn e û misilman e û daîme hizûrsiziyê dixe nav me me re xeber nade dê û bavê xwe yanî me re jî xeber nade û pîreka xwe re şer dike dibêje boçalmîş bibim. Pîreka wî jî ez dibêm boçalmîş nebe qizim nebe yanî bira bêje kur be çi bira here Dîsa were çi dike bira dike yanî dev ji zarokê xwe ji me bernede ma ew çi dike bira dike înca ka va ji vê sorga xwe jor re dijim Gedê we li mêj dike? Li mêj dike gedê te? Li mêj nake. Na. Ka me sêda pirsin inşallah. Ka me sêda pirsin. Min got me sêda pirsin. Emanetê Xwedê bên xêr û xweşiyê de inşallah. Wekî dan Batman hebû ser xetê gelo. Ser xetê nemaye. Sêda pirsa wî çi a temaşevanê dawiyê dibê tedî şer dike û ba pirs gudarî kir. Ana malûm yanê însanê ku li mêj neke çelkî bi Xweda re bir newî muharibe. Bi Xweda re xayîn e. Heta berî ew zeman meriv kî re dibê van mezinê dewletê re kî pêr soz nade dibê nemaz qilmiyanler xayîndir. Xayînlerin sozî merdûddir. Însankî ku ji Xweda re secde nebe, rukû nebe, carkî bi Xweda re xayîn e. Û însankî exlaqsiz Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dibê di roja qiyametê en ê ku cîranê min in, nêzî min in ê exlaqxweş bin. Û en pir ê ku ez wan nifret dikim, ji min dûr in ê exlaqsiz in. Îcar însankî ku li mêj neke û pîreka xwe tebî en pîreka wî terka diya xwe, bavê xwe, birayê xwe, eqrebayê xwe tev kire ji ku binî siya mêr de mîne û ew lê zilmê bike. Pêxemberê me divê xeyrukum xeyrukum li nîsayî. En qencê ê ku ji pîrekê xwe re qenc bin. Ê ku ev ya zilmê li pîreka xwe bike Xweda divê wela terkenû îlellezîne zelemû fetemessekum nar. Ji xwe cezayê zalima çi ye Xweda pê dizane. Win Meyla xwe bal zalima ve nedin yoxsa ew nîz bikevine agirê. Yanî ev ya zilm e. Însanekî ki heqsiz yêre li pîreka xwe, li zarokê xwe zilm bike. Haydi li pîreka xwe zilm bike. Pîreka wî diya zarokî wî ye. Ê wextê li ba zarokê xwe li diya wan zilm bike. Zarokî wî çi jê re dibin? Qelbê xwe de ew çawa lê binêrin? Ev ya wî çawa çavê bavî tî lê binêrin? Yanî Xweda îslah bike. Ve dua bike jê re. Dua wî jê re bikin wekî nê em Nesîheta lê bikin. Belê. Ser te heta meşevanê me hazir em wan bigirin. Çanakkale kerem ke hûn xêr hatin. Selam aleyküm Seyda. Aleyna aleyküm selam. Seyda Surkiye min ji bo we. Belê kerem ke. Doyereke me ez ê firoşim. Ez tapiya xwe dime mêrik mêrik dibe bankê sormîş dike paş xerîdê distîne. Ew helal e heram e selam. Yani te daire difiroşî ew ji xwe dikişîne ne were. Belê belê. Ka me seyda pirsî inşallah. Temam Xwedê ji we razî be. Emanetê Xwedê bîn xêr û xweşî de. Ji Mêrdîn kerem ke hûn bi xêr hatin. Sedem şeva bi xêr bî inşallah. Bi xêr selamet inşallah. Xwedê ji we razî sedem. Ecmaîn. Sedem ser weqfê min ê sorî pirsî bana ev weqfê camiya ya da weqfê taziya weqtê gopkî de tiştekî newin mokarî bifiroşê tiştekî feydelîtir Yani weqif weqif wek erd merdat dibêjî ya jî malzeme. Xanîn bin erd bin seyda weqtê ku. Kêr newin miho karê camiyê re bifroşê ya de ji taziyê re tiştekî diha faydelîtir. Ka em ê sêda pirsin înşallah. Berê sêda înşallah. Emanetê Xwedê bên di xêrê xweşiyê de. Sêda pirsa yekemîn ku xaniyê difiroşim, daîre xwe difiroşim. Mêrek ji dere dide banqê ji xwe kredî dikişîne. Ji difiroşim ya wî perî tabî ji banqê digire dide min. Divê gelo sikarim bifiroşim. Ana ev ulemayê İslamê alimê asrê dibê li wexta ku tevî mesela ev faiz gunakî kebaîr e gunakî mezin e Xwedê Teala îlana herbê kiriye. Qarşî van kesê ku miamela faîzê dikin. Heta pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam yekî yek dîrhemkî faîz bixwe xwe 36 caran neûzûbillah zinayê kiribe. Di heqê faîzê de yanî gunahî kebaîr e Xwedê Teala tehdîdê kiriye di heqê tu gunahê de nekiriye. Belê. Îca tabî wextekî însankî mer zane mer malkî bidê kî ew ê here bi faîz qirêdî bikişîne were wî pereyî bide me. Îca alimê îslamî dên ku meriv nedê kê ew jî neçe wî gunahî neke ew ya dibe nehiya ji min kerê gere meriv nedê kê. Hin çimkî wextê tu bidiyê tu dibî sebebî ku here wî gunahê mezin bike. Îca ku tu nediyê kê ew jî neke gere nediyê. Lakîn tu bidiyê nediyê îla wê here qelêdî bikişte û jî îla ji hin karî dinê bikere wê jî qey tu karî bidiyê. Guna aîdê wî ye mesuliyet ji te re tune ye. Sê deh telefonê me ne mam bigirin. Ji Îstanbul kerem ke hûn bi xêr hatin. Selam aleykum Seyda. Aleyna aleykum eselam. Ji Seyda pirsekî min hebû. Belê. Ev Seyda ev xanî tê firotin ev şîrket hene xaniyê didin bê faîz didin. Ji me xwe tê de yaz kir dewletê niha dest dayî ser vay dewlet dora çar pênc mayî perê me nadin. Îcarê zemande bidin ne kevalê me heyî divê em ê Perê me deger wenda dikin em kanibin yanî gorî perê xwe deger wenda kirî em kanin jê bigirin ya nikanin bigirin ya caîz ne caîz Yani ertelemiş kiriye, paş ve xistiye wê wextê bide we wê çend mehê ku we heqê we hinda bê hûn ê abisîne were. E rast e. Ka mesê da pirsê inşallah. İnşallah. Emanetê Xwedê bên xêrê xweşî de. Ji Batmanê kerem ke hûn xêr hatin. Selamu aleykum Xalê Seyda. Aleyna aleykum esselam. Sotikîm ji Xalê Seyda melanî min heye. Belê kerem ke. Kerem ke. Me bêga diyam çûye rehmetê û birayê min jî li wî dinyayê ê bigihîne hev nagihîne hev em zam meraq dikin. Yani ew birê xwe rehmet kirine ne wisa? Na na diya min û birayê min rehmet. Ha biray ew gedê xwe. Ew gedê xwe. Ew gedê xwe rehmet kirine xêra xwe bila ji me re alamîn. Ka em ê Seyda pirsî inşallah. Emanetê Xwedê bên xêrê xweşiyê de. Sêda ku malê weqfê gelo mere kare bifiroşe wextê îstîmal neyê kirin. Ana wextê malê weqfê neyê îstîmal kirin. Mesela camîkiye xerabiye, gund xerabiye ya mehelle xerabiye diçûne cîkî dinê. Wê çaxê alimê şerîetê bi tûn mesela hemen hemen lê meriv kare wî topraxê ewkê erseyê bifiroşe lakîn bi şertê ku li cîkî dinê meriv dîsa camiyê bike. Yani erdê camî bifiroşe bike taziye wî ne dirust e. Na taziye wî ne dirust e dîsa gere camî be. Camî be. Yaxud mesela bi camîkî xerab kî me'zemê wê ku bikêra camîkî dinê werin gere meriv bidê. Ne kêr ne tê bifiroşî çi pere girê da wî pereyê bikî camîkî. Dîsa tike bi camî. Ana ê însanê ku weqfê dike weqf Mana dûrdirme heta qiyametê gerek xêr jî re here. Ê însankî mesela vî ersey kiriye weqif. Daye camiyê. Weqfa camiyê ê mesela camî xera bû. Camiya tê dikevin binî bereca. Ya rê tê re çe ya mihele wê de gund xera dibe temamê diçe ê wî erdî. Meriv bifiroşe li cîkî nê bikire ji bo ku ew xêra waqifê yê ewel dewam bike. Heta zemanê Hezretî Emer de li Bexdayê ew ê rê gerek binî camiyê de here. Camiyê cîkî çêkirine Paşê îcab ne ku rê di wê de here. Tevî rêya umûmî yanî tercîha amê li xasê tê kirin. Yanî rê rêya umûmî her kes jê îstîfade bike lew camî be jî Hezretî Umer divê camiyê xera kirin. Bira rê tê de here lakîn bi qederê wê ersa wê li cîkî dinê ersa bikirin bikin camî. Ya tevî ulemayê me jî van ulemayê Ê mezheba dibin wexta ku li camî li cîkî heta li gund be jî mihelle ewk bûye, bûye cihê toz û dûmanê û necasetê awê ersayê bifiroşin li cîkî dinê camiyê çêkin bikin wê camî yanî. Belê. Ev ya çê dibe yanî. Lê belê gerek di mana wê de be yanî cam camiyê de be. Yani mesela dibî newla ez herim bikim medrese bidim feqîre bidim heta mesela nikî camiya xaliya ha wisa din ser hev Qulanmîş nakin û wextê neyê qulanmîşkirin û alî wê de bi rizin divê na malê weqfê em nikarin bidin. Wela hin kitabê şerîetê dibin wexta ku mesela ji camî re ne selhîn, camîka dinê re jî ne selhî ha bidin feqîr û fuqara. Wele ku zarokê wan pê da pîsî bin. Yanî îzaa mal heram e. Pêxemberê me aleyhisselam inne Allah neha an izaatil malî. Ku meriv zayê bike boşine li wê derê bêle birize, pêxemberê me jê nehî kiriye. Lakîn ku bi kêra camiya nat hewê çax mecbûr bide feqîr û fuqara, bide medresa, bide ciyê ku kê jê îstîfade kir, bira jê bê îstîfade kir. Müsaade seyda be deheb telefonê me hene em wan bigirin ji Bursayê kerem ke hûn bi xêr hatin. Bursa. Selam aleyküm. Aleyna aleyküm selam. Qurban min ê tişte seyda pirs kira. Belê. Ev be ev berdana riya sunnet e yan ferz e? Ev yek wekî nahene. Yek jî em mêja nîwro bi cemaetî dikin, piştê mêja nîwro çar rikaet şafî. Me heta niha mêj dikir, niha hinek divên ew ewil dikirin niha nakin. Ez hez dikim Seyda derheq wî de ji me re ew dike. A nîwro ya xutbê? Ya xutbê em dikin, piştê mêja xutbê çar rikaet sa mêja nîwro me dikir. Ya niha hinek ca qedexe ye em nakin. Wan ew jê berdaye. Ez hez dikim Seyda derheq wî de me ew bike. Ka em Seyda pirsin inşallah. Baş e Xuda Emanetê Xwedê bin di xêr û xweşiyê de inşallah. Diyarbekir kerem ke hûn bi xêr hatin. Diyarbekir. Selamu aleyküm. Aleyküm selam. Selamu aleyküm. Aleyküm selam. Seyda sorîka me heye. Belê. Ya însanekî anak wefat kir. Û ku mesela em bêjin li dinyayê camîkî tişkî mezin çêkiribe yanî eceba wefatkirin pê ve çi hesenat çi xêr jê re diçe ve yaxud evê xêra wî ji ji ehlê wî evê mayî re dimîne ya ji wî re jî diçe yanî. Ka ka mesela pirsin inşallah. Emanetê Xwedê bên xêr û xweşiyê de. Seyda got Me ji van fîrmayê ku bê faîz xaniya distînin, me ji wan piterî pira didin wek top dikin top dikin daca xanî distînin vanê texsîtê xwe didin. Me xanî send lê birêj ana ji ber ku derî dewlet ji wan hinek şerta xwest. Wan şerta nanî cî dewletê dest daye ser wan şirketê wan. Dewletê ya ew şîrketê? Ew wan şîrketa axa pereya te min jikin em divê em ê we hûn çikî xwe dan guvencekî ji wan dixwaze. Ya ji ber ku van îşê xwe ew jî tamam bikin çend meh çik mesela gere îro dabana xaniyê wan çar meh şûnde pênc meh şeş meh şûnde ew xanî bide wan. Ya dibê wan mehê navberê ku perê me qîmetê xwe winda dikin em karin wî heqî jî wan bistînin. Ana tu zanî wextê ku ev şîrket bi însanan re mesela xanî didin wan şertê xwe tev belî dikin ji xwe. Belê. Wan şert û sûda ku bi cî neyîn tevî ew zanin ku ew heqs in. Wextê ku şert û sûdê xwe bi cî anîn mesela ev jî qura çekmîş dikin. Di qurayê de hinkene zû ya wan dikeve hinkene dereng dikeve. Nege nege sêda. Ana îro xanî ji wan bistiyane xayê em ê du sedeyê bisende xanîkî cîkî xweşê bisende. Ama şeş meh şûnde xanî ê bivizan bivin wî xanî du sedê her 250. Di wî de xêwanê. Ê wala ev ya li gorî bazara wan e. Meriv nikare wî tiştê ku bêje lakîn mesela heqê ku ew ji teref wan de mexsûd texîr be karin heqê texîra Heqê texîra xwe karin bistînin. Karin tişkî wan de bikin. Sêde got diya min û birê min rehmet kirine her du jî. Dibê gelo li qiyametê hev dibînî yan na? Belê Pêxember Aleyhisselatü Vesselam vê wexta ku însan dimire tevî ruhî ji bedena wî dertê wisa diwaste. Wextê îlk diçe alema axretê bi tûn eqrebayê wî en nêzî wî kî be xusen diya wî pêşiya wan e tev bi leqa wî de tên. Bi leqa wî de tên heta ji bo leqayê ruhî de wî din rûniştandin ka li dinyayê çi hebû çi tune û jê dipirsin heta dibê min re bira hinkî bîna xwe bide çimkî wextê rih ji bedenê dertê hinkî diwaste û hindî yanê hev dibînê ê xusen ehlê îmanê bin. Ehlê taat, îbadet, ehlê limêjê bin, hev dibînin yani. Belê. Deh temaşvanê me zêman bigirin. Ji Şirnaxê kerem ke hûn bi xêr hatin. Selam aleyküm. Aleyna aleyküm selam. Kêm ko wê çend. Belê kerem ke. Ev sorî ke xoca. Belê. Xoca ev camî ke hebû li cem me li bajêr xira kiribû camî. Vêca ew berê wê nake hemû toplamîş kirin. Ba kirin ku ku heyra me va bi raavêjne çopê yanî kes nema qula li wî şikê me avêjne çopê. Rabû me me taziya li gundkî çêkiribû. Me çûn ew ber ji taziya viya xwe re anî. Me li binê taziya vê danîn wilo deng pê kete dî tiştî nebû. Me li binê wê danîn ev nakê xêr e. We belaş anî? A me belaş anî. Ka mesela. Me pere nadan. Yanî wa jî me re ji te goxtê hûn nebin em ê bavîne çopê. Tamam înşallah. A ev yek û xoca zamkî me jî heya tê camiyê dewa û em jî yanî elhemdulillah cara ku derba me pê dikeve em diçin vê ca malûm e ji bi cemaetê geleka re yanî xeber nade û naştexilê bi cemaetê heta îmam re jî naştexilê. Yanî ne silav dike me û ne silava me divedê. Ew weke wî nake li mêja wî çawa ye dibê nabe. Ka em ê sêda pirsin inşallah. Demek bînayî pir teng e qey. Başê bavê min xweş. Emanetê Xwedê bî di xêr û xweşiyê de. Ji Sêrtê kerem ke hûn bi xêr hatin. Tabii. Selamu aleyküm Seyda. Aleyna aleyküm selam. Ka dengê televizyonê kêm ke. Tamam Seyda. Belê. Seyda min tu jî te pirsê Seyda. Belê. Seyda kifletê xwe me anî. Belê. Dengê te nayê? Di xetê de gelo temaşevanê me. Ji xetê xet ji deng nayê way. Sê de got mera riyê berde gelo sunnetê hukmê wî çi ye, wacib e çi ye? Rîberdan di mezhebê Îmamê Şafî de sunnet e. Jêkirina wî mekruhê tenzî ye. Lakîn li ba Îmamê Henîfî heram e. Li ba Îmamê Ehmed bin Henbel, Îmamê Malik cilêtkirina yek meriv cilêt bike heram e. Lakîn wisa xefîf jî meriv berde bê cilê makînê ve zirar nake. Lakîn heta Îmamê Newî dibê Îmamê Şafî nîvî vê ummetê ji heramîkî xelas kiriye ku gotiye mekruh e. Yana Yek na Gişa gotba îtîfaq kiriba. Yanî pir cumhûra ulema dibên heram e. Belê. Seyda gol nimêja xutbê em dikin piştî wî a cum'ê piştî wî em çar reketê nîro dîsa jî îade dikin dibê gelo seyda dibê çi vî warî be. Yanî me ser viya pir xeberdana Pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam li mîla cum'ê du rik'eta kiriye û wendî nîvro nekiriye. Xweda jî wisa emir dike. Ya nûdî li salat min yewmil cum'etî fes'u ila zîkrîllah we zerul bey'a. Yanî Xweda dibê wextê roja cum'ê ezan hat xwendin Hûn terka bey û bazarê bikin, hûn zikrê Xweda bikin, zikrê Xweda jî cum'e du rik'et e. Eshabiya tev du rik'et kirine, Hezrê Ebubekir û Umer û Usman û Elî. Û tabiîna tev du rik'eta xutbê kirine û van îmamê mezheba îmamê Henîfî, îmamê Malik, îmamê Şafî, îmamê Ehmed bin Henbel. Kesê du rik'eta zêdetir li mica cum'ê nekirine. Lakin mesela 300 sal piştî pêxember de hinkî rabûne gotin wala pêxember li cigî dikir. Ana em çend ciya dikin dê me cum'e betal e. Ê mesela ana li Diyarbekir meriv kare li cîkî bi tenê li mêj bike. Yani Xwedê Teala gote ma ceale aleykum fî dîn min heracî. Di dîn de Xweda siqintiyê nede ser we hûn cîkî kar bikin, cîkî bikin. Nikaribû her mehelekî mehela xwe bike qebûl e yani. Pirî alima wisa dibin îca hin ka jî ne van mujtehidê mezin jî. Gotine na li mêja cim'ê belkî betal e. Kî ewil bike li mêja wî sihê nê betal e. Gere me li mêja nîvro jî bike ê tu li mêja nîvro dikî madem ku betal e çima ya cim'ê dikî. Yani dibe. Ew dibê sêda ne betal e wextê dest pê dikî ji xwe ger tu bikî şert e ferz e. Lê bê te tekbîr silav da û te tekbîr ew tekbîr ka te berê anî ê din anî ê din anî. Ev ya tişkî ne hedîs serê heye ne ayet heye ne cumhurî yanî îcmaa ummetê heye tiştekî wisa tune. Yanî Xwedê Teala vê eziyetê vê siqintiya wî kî here goyê xwe bide li bitûn camiya ka kîja ewlî selam da kîja neda. Van tiştê wisa siqintî di dînê Xweda de tune. Navê vî dînê Îslamê dînê misamhelî ye, dînê semh e. Xweda Eze we Celle dibê İnnallah ma ceale aleykum fi dînî min herecî. Û mesela İnnallah yurîdu bîkum l-yusre ve la yurîdu bîkum l-usre. Ev ya usrkî, zehmetîkî, meşiqetî çiqa bêjî meşiqet e. Ew kî ya re nadibin kî ewlî selam da. Yanî ana Wehbe Suheylî alimê esrê ye û Şafiî ye jî. Û di vî esrê de en feqîhê mezin jî ew e, dibê hinkî dibên gere camî tev tije dibin ku tije nebûn îhtiyacî dibê tije bibin nebin meşiqet e Xwedê Teala gote di dîn de meşiqet tune li wê mehelê were ne lazim e were vê mehelê wê her ke li mêja xwe bike û meqbûl. Şêx xwe îro îs yanî ana li bajarekî wek bajarê Diyarbekir van bajarê mezin. Ne mimkun yek ji ra here û ya. Mimkun nîne anak dibêjî serê wî Diyarbekir gere were bila ji bo ku na cum'ê yek jê wî tek terka cum'a goyê Millet dixebite memûrê Yani anak meriv pêxemberê me hedîs kiya dibê dibê îsteftu qelbeke welew eftakel meftûnek. Tu fitwa ji qelbê xwe bixwaze qelbê însan ji vî tiştî re qebûl nake yani. Yani meşiqet e, dayqet e, ve sebebê ku însan li mêj nake, li mêja cum'ê terk bikin. Yani ana sê çar gundê her gundkî wisa nêzî hev in. Lazim e ku îlla her kes her gundê êdê li mêj bike. Ev şehir jî bûne her mehelekî bi qandî çend gunda ku wisa dûrî hev in. Ka çawa çêdibe ku her kes û camî jî tev tije dibin îro elhamdulillah. Yani cî tê de namînin. Daha telefonê min em sade wana wan jî bigirin. Ji Batmanê kerem ke um xêratin. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Hocam min ji Seyda re soruyek pirsya mümkün bi acaba? Belê, belê. Hocam ev mesela ev ev insanê ku ereba dajon di nava gunda de derbas dibin carna rênê kenarê gunda de hene êdî hinek heywan xwe davêjine ser rê ser cadê îster îstemez ev insanê ku aracê dajoyî li wa heywana dixe û heywan îcab kî telef dibin. Xwe yê wa heywana dibêjin îlle û nê heqê vê heywanê bidin. Şexis eger kî bîrden nikarî aracê bisekinînî yanî bi halî lê ew heywan teref dibî yanî dînen heqeqe ecêba însan heqê wê heywanê îade bikî. Kamiz? Ev heq hiqûqek min dixwest ez bipirsim. Hat fehmê kamiz sêda pirsin inşallah. Malî eva sêda. Bên di xêr û xweşiyê de. Carekî dî ji Batmanê. Dîsa Batman. Kerem ke. Dengê te xweş nayê? Seyda merheba. Merheba. Seyda. Belê. Seyda vegan cami. Wala ya telefonê me de pirsgirêk heye di şebeka de. Wek me deqe şebeka de pir nakişe dengê te nayê min. Seyda. Belê, îca baş e. Em çi camiyê mêş dikin? Erê. Destê xwe em didine erdê. Erê. Dibê jinik dibê ê destê xwe tam erdê ve dênin jinik dênin. Dibê înce mêrik jî destê xwe jor ve bidin gune ye ne gune. Yani min fehm nekir. Destê xwe ewil didin erdê wextê der secdê. Erê. Ya ya ê ê jinika gere war bikin. Erê. Ê kamê pirsin kî destê xwe pêşî dide erdê. Wekî da pirsê te hene? Na Xwedê ser. Emanetê Xwedê bîn xêr û xweşî de înşallah. Seyda got. Sedeqay cariye em bi yekî camî çêkiriye û mêrik miriye û ew xêr dewam dike. Wî camî û tiştê wekî camî ye. Dibê gelo ew xêr ji wî re ye ya ji nesla wî re ye ê sax in re ye xêr ji kê re ye? Ana sedeqey cariye sê ne. Meriv îlm bide xwendin, teleba rake, alima rake. Heta eser ji wî îlmî hebe, însanê ku di piştî dimire jî xêr jê re diçe. Wek mislixa avê ku bizê. Ya însankî mesela camîkî çêkiribe, koprîkî çêkiribe, darkî danîbe, xestexanekî çêkiribe, medresekî çêkiribe, ev jî heta ku esere wî hebe xêr jê re diçe, ji ê mirî re diçe. Yanî ev pêxemberê me de însankî dimire eleqa wî ji dinyayê tê birîn îla ev sê tişt. Mesela yek jê ku sedeqa carî, yek jê îlm dabe xwendin, yek jê ewladkî salih dabe yetiştirmîşkirin, ewladî qenc be, salih be, heta ew salih be, ew jî ewladê xwe salih rake, ew jî salih rakin, heta ev eser hebe ê ku ewil bûye sebeb xêr jê re diçe, xêr ji wî mirî re ye. Ê mirî re ye. Seyda got. Camiya me xira kirine, xalî wê hebûne. Gotine ya kî ji xwe re bira vêya cemê bavên tê çopê. Ba wer here. Me jî aniye li binê taziyê. Mala taziyê raxistiye divê çawa ye? Tişkî nabe. Ana malê camiyê wextê ji camiyê re ne selh e. Ti camî qebûl nekin. Îndî taziye wî be, îndî bi feqîr û fuqara bin, îndî medrese bin ji çi re bi selh e? Bira bidin zirar nake ku neyê firotan pere jî neke. Tişkî nabe yanî. Belê. Sêde go yekî ehlê cemaetê camiyê heye, tê camiyê, em jî danin camiyê. Lê belê go ne cemaetê xeber de ne mele xeber de. Divê kero çawa ye xêra wî nimêja wî filan. Ê wele Pêxemberê me divê sê roj zêdetir Misliman qet'a selamê Misliman kî bike, emelê ku dike emelî naçe hizûra Xweda. Xweda divê emelî red bikin. Tevî heftê carkî emelî însan yanê diçe hizûra Xweda. Wextê ku emelî diçe asîmanê ewil geyî disbêrin divê ya bira Mislimanan ra li hev bê ya jî emelî Xweda qebûl nake. Belê. Sêzdeh heft telefonê me hene man bigirin yekemîn ji Yozgatê kerem ke hûn bi xêr hatin. Yozgat. Aleyküm hocam. Aleyküm selam. Hayırlı yayınlar hocam. Teşekkür ederim. Ee, hocam benim e, bir sorum olacak da. Buyurun. Ee, hocam e, kazası olan bir insan e, misal e, öğlen vakti e, imam e, cemaatle namaza durmuş. E, kazası olan şahıs eğer ikindi vaktine veyahut yatsı vaktine e, niyet edip e, imama uysa e, bu kişinin namazı geçerli olur mu? Yani vakit namazı değil de diğer bir vaktin namazını mı tabi olsa? Aynen yani o vaktin e, Ama değil vakt, de va- vaktin namazını kılmış değil mi? e, şöyle hocam yani e, o vaktin namazını değil de diyelim ki kazası var e, cemaatin e, sevabına nail olmak istiyor. Yani E, tamam vaktin imam- namazı nasıl yapacak bu sefer? Yani şöyle söyleyeyim yani e, o vaktin e, değil ama yani e, başka bir vaktin ikindi olur veyahut Tamam her bir vaktin de namazı var malum. yo orası öyle. Evet o, o namazı ne yapacak? Vaktin vaktin namazını kılmış. Kılmış. Cemaatle kılmış. İki, Aynen, yani ikinci bir cemaat vaktin- olmuş. Ona da Evet. ikinci namazının kazasını tabi olmak istiyor. Evet. Soralım Seyda inşallah. Var mı başka sorunuz? Yok teşekkürler. Allah'a emanet inşallah. Şırnak, kerem kevum hayatın. Selamu aleykum. Aleyküm selam. Seydem merhaba şevarane. Merhaba kerem ke. Kerem darbe. Ben sualam من اولی گوری مذهب شافعی حاشا سما حاشا küçük kalp. Mu zuabe برچوی mesela میوی zuabe mu دست خواب دیه چانه مکوه حرامه. Ebu yek. Bele ya da dua ez katılım bankası mu çe mesela para çekmiş bike bejina katılım bankasıya ser nave mesela demir veya kırtasiye malzemesi taşı geri ödeme mu bike. Dedik dedikin vekil ne var e? Bele. Mu çav bike acaba va hani helal harama. Para dinte ya dıkın kartı. Para direkt men tavjin hesabi ama dibêje mesela kırtasiye malzeme mesela 5 milyar lazım dibêje 5 milyar kırtasiye malzemesi medayete te taksit mesela Ama tamam o para davin hesabete ama tu dari hem wî kırtasi malzeme kırtasi distini davi para dedikin taksit û hinkî davin serê. Bele Kam seda pirz inşallah. bele. Emanet Xwedê bê di xêrê xweşê de. Aleyküm selam. Sîda gotirî rêya gunda de, nav gunda de erebe diçe pêl heywan dike, heywan dimire. Wextê tabî xel jî dawa heqê pezê xwe filan û bêvan dike. Dibê gelo çawa vê dirûmê? Wala erebe wextê normal li gorî trafîqê di sir'eta xwe de ji hedê xwe zêdetir bike û pêl heywana bike ew mesûl e. Lakîn normal yani erebe gere bi çay bê ajodin bi wî here û heywan xwe bavêje pêşiyê mesuliyeta wî tune. Heta însan bîle. Mesela însan ki ana xwe bavêje pêşiya erebê mesela trafîqer bê %100 ev însan heqsiz biye. Li gora Kuralê trafîqê ku Kuralê heza trafîqê. çîkayî wer be Yani wexta ku mesûl ne. rüşvet û miswet û heqsî ew ku nekin Kuralê trafîqê Kuralê Nav gunda de 30 lazim e here û 50 here mesûl e. Mesûl e. Lakin li gorî hedê xwe here Sî çiye ne mesûl e. Ne mesûl e. Seyda got secdê wextê ez me de secdê got em destê xwe din erdê berî hem herin secdê. Dibê na pîrek qayda wan were zilam na destê xwe dan erdê ew çoga xwe din erdê. Ana sünnete ev wextê însan ji piyade here secdê ewlî çokê xwe datîne, sonra destê xwe datîne, sonra eniya xwe û pozê xwe datîne erdê. Ewl çok. Sünnet ev e. Lakin destê xwe jî deyne muxalifî sünnetê lakin zirar nake. Zirar nake. Seyda dedi ki izleyicimiz kazası olan bir kişiden kaza namazı var. Evet. İkindi namazı kılınıyor. Bu da adam kendi ikindi namazını cemaat cemaatle kılmış. Kalkıyor 10 namaza bu sefer diyelim öğlen namazının kazasını cemaate tabi oluyor. Şimdi İmam-ı Hanifi'ye göre o olmaz. Yani öğle namazı, ikindi namazı Vakit kılan değişikse. imamın arkasında kılsa olmaz. İmam-ı Şafii'de olur ama İmam-ı Hanifi diyor olmaz. Yani aynı başka namazı, başka bir namazın arkasında kılmak şey değildir, iyi değildir. Olmaz. Hatta mesela sünnetler, sünnet mesela teravihlerde kazası olan mesela imam sünnetleri kılıyor, arkasında kılıyor. İmam-ı Hanifi'de hiç olmaz. Ama İmam-ı size şöyle Şafii- yapsa ikindi kılmış, ikinci bir cemaat oluyor gene ikindi namazının kazasını. O ikindi namazı tabi olsa. E, ikindi olsa o ben iyice hatırlamıyorum. Lakin kanaatimce olur. Yani İmam-ı Şafii'ye göre zaten, Zaten olur ama oluyor. İmam-ı Hanifi'ye göre Hatırladığım ben iyice kadarıyla oluyor. hatırlamıyorum. Evet. Seyda müsaade ve dehab telefonu mehne muacı bigirin. Ji Bursa'yı kerem ke xeyratın. Şebi hoş bi. Xeyr selamet kerem ke. Gotne kim he bu seydara? Bele. Hana tiştekî erdê min memleket heye. Her sal carî dikin tiyê min. Tiştekî hindik pere tê. Ew pere tiyê min cem xwe digirê. Ew pere nadê me. Divê eklê me edetê me ku yek çi wefat dike nan peresî ewha tişt miş diderin. Her yek kî çi qedandiye. Tiyê me ew pere cem xwe digirê nadê me. Diheb lawkê min zewacî jî hene. Ez jî dibîm kî heqê min bide min. Paşê xêr bikerê. Xêr dikerê dide wî dide wî ama ji me re nabêjî. Xêr dike ez jî dibîm kî ew kê min bide min. Heqê min bide min. Perê min bide min tu dibêjî. E lawê min jî gunenin ezeb in. Durmê min jî tune ez jî ji wan re tiştekî bikim. Qîmetekî hindik e jî tiştekî hindik e ama nade min. Eva caiz ne caiz ne ez jî rikê xwe tînim dibêjim heqê min bide min min suçlamiş dikim. Tamam ka mesela pirs inşallah. Ha çevê min Emanetê Xwedê bên di xêrî xweşî de inşallah. Ji Wanê kerem ke hûn bi xêr hatin. Selam aleyküm. Aleyna aleyküm esselam. Selam bide Seyda. Bele kerem ke. Xwedê xêr aman. Ecmaîn. Seyda xêr xwe. Dengê te nayê min wala. Dengê te nayê. Deng bi temamî çû. Îşev wa wisa diçe. Siya digo qatilim bankasî qertê din meriva ya de hesab. Bên 50 milyar davê hesabê xwe te divê her ji xwe re malzemê qirtasî ve xwe demir ve xwe çîmento bisîne. Tu derê malzeme disî ya te wî perî Li ser te bi deyn teqsîd dike. Wek wî ji te sende çîmento firotibe te. Divê gelo viya çawa ye? Wala bi şer'an ne caiz e. Yani tabi mesela diye pere dêkê te re mehza bizne kerine û wî mehza ya ku me sendiye me karê daye te. E mesela te ne sendiye ku te dewr nekiriye û mehza me ku ana ew bistîne. Banka bistîne bide we mesela. Vaya hem müşterî çê hesab te de. Çawa? Min got ev hem wekîl. Erê hem jî mesela ana di bey û bazarê de Gerek bar û mişterî hev ayrî bin. Îca pere dêkê ew malzeme dikire û difiroşe xwe. Hem bayî hem mişterî yek Biraz ve bayî meşî o wekîlê. Yani mesela di vir de bîr wek bîr newî xwe helalî ke û dikin ne ceyî. Wisa ne. Yani gere ew yek ji wan were. Ger yek ji wan were malzeme bistîne û bêje min a kara. Ya jî malzeme bê wa ew qasê wa malzeme kirî yatırmışî min hesabê mêrik bike ê qarşî. Ew jî dibe. O malzemê xwe Lakîn mêrik re pere bidê asta here Me'zayan bikire û ez ê li vir bavîm serî çênabe ne cayîz. Belê, sida ku kûçik li gora mezhebê Îmamê Şafiî destê xwe bidin ku zuha be çawa ye? Hena li gorî Îmamê Şafiî tebî devî ji xwe şil e. Devî ku wextê lakî bedena yê wextê ku ziya be zirar nake. Li ba Îmamê Henîfî bedena wî şil be jî zirar nake. Lakîn li ba Îmamê Şafiî ku şil be bedena wî jî wek devî ye. En mezhebê teng di vir de mezhebê Îmamê Şafî ye. Û mezhebê Îmamê Malik jî divê bedene wî şil be îsrar nake. Lakîn devî di mezhebê Îmamê Şafî, Henîfî, Henbelî, Malikî de tev de hedîsa sehîhe dibêje weleğel kelbu îna ehadikum felyexsilhu seb'a meratîn. Eger kûçkê bi devê xwe firaqa êkî ji be yanê çeliqan heft car e bişon. Tabî dîsa di vir de mezhebê Îmamê Henîfî dibê heft car teqwa ye. Kamil terefî ye, sê care jî kafî ye. Û bi xweliyê jî meriv ne sûî dibê zirar nake, lakîn teqwa ew ew e. Lakîn mezhebê nê tev Pêxemberê Xweda wisa gotiye, Wisa gere heft care carekî bi xweliyê, şeş care jî bi ava zelal bê şûştin. Bele, sêra dibê eraziyê me li welat heye. Ev temaşevana me li Bursayê rûdinê. Îca divê tiyê min dixebitîne wî erazî, serê perekî tê qîmesistê. Lê berî wî perî nade wan, divê îşte tazî çi dem heqê nayê taziyê didin. Ve ew îşnî mişnê Navê taziyê bi te ketiye te heqê xelqê bidî taziyê. Heram e jê re ew bide camiyê jî pê gunekar dibe, ew bide medreseyê jî pê gunekar dibe, jî heqê xelqê tu çima ji ber wan va didî? Heram Yani o beşeşê dikin sinê ji xwe re. Dedî qaydekî war heye navî miletî de ana qaydekî şaş e jî. Gundî bêş damên ser wan dibe taziye filan kes hebe herkes ra bêşa xwe ya merivê hevin. Dibe herkes bêşa xwe heqê nan bide. Bêşa xwe li Bursa yani. Rabe li gundê Doğu Güneydoğu çima bide wî? Belê. Yani ew jî bê suya cebrî nabe kî yani. Ew jî ne dirust e. Ne dirust e yani. Yani malê yok malê bidize. Malê yok cebren çê bisine xas. Zulm e. Haram e zulm e yani. Ne dirust e ku çi. Ne dirust yani. Sê pirsekî serê ewl mabû bila jî sêra pirsim. Me'lûm di van roja de baran nayê. Yekî pir nivîsandibû vê pirsê. Dibê gelo sebebê nehatina baranê sebebê menewî vexud tê hene? Xweda çima baranê caran naşîne? Ana pêxemberê me açix dibê. Yekî ku qet'a zekatê bike, Xwedê Teala jî qet'a baranê dike. Tebî zekat melûmî wî, zekata genim e ya ce ye, noka ye, nîska ye, ya xurma ye, ya rez e. Yanî ana wisa bîye ji ber wî wextê qet'a yekî zekatê bike, zekatê nede, Xwedê Teala jî qet'a baranê dike. Hedîskê dinê de jî pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dibê, Wextê sê tişt di vê ummetê de bê kirin, yanî Xwedê Teala enwaê bela û misîbete û bela bi wan re dişîne. Ku zekat neyê dayîn, ku faîz bê xorin, ku zina îfşa bibe neûzûbîllah. Heta Pêxemberê me dibê îca zeheretîl fahîşetû fî qewmîn feşa fîhimul mewtû. Wexta ku fahiş, zina di nav qewmkî de mesela bê açix û zahirkirin, Xwedê Teala jî mirinê di nav wan de pir dike. Ana têya vê êşa ku çêbiye va du sal e. Ha rojê 233 însan çiqa dimirin. Û mesela ku zekat nayê dayîn ku faiz bê xorin, neûzûbîllah zina ku bê kirin. Van tişta tev dibe sebebê ku Xwedê Teala qet'a rehmeta xwe serî însanan Sida ez ê deh temaşe ez ê bigirim dixwazim serê meseleyê hinkî jî bisekirin. Kerem ke. Diyarbekir kerem ke hûn bi xêr hatin. Alo, selam aleyküm hocam. Aleyküm selam. Hocam mobil banka üzerinden döviz altın almak caiz midir onu soracaktım. Var mı başka sorunuz? Yok hocam budur inşallah. Allah'a emanet inşallah. Ağrı kerem ke hûn xêr hatin. Selam aleyküm Seyda. Aleyna aleyküm selam. Seyda, Ansorik me Seyda pirtiyan. Belê. Me got îşte me heye em sirin se îşte rojê firsenda me tune ne em nimêj bikin. Em her nimêjê êvarê têne qeza dikin dore nabe. Yani nimêja nîvro esr û tîne êvarê li mal dikin. Em belê. Ka me sîda pirsî înşallah. Wekî da pirsî de hene? Na ser şerva sî. Emanetê Xwedê bîn xêr û xweşiyê de înşallah. Ev jî temaşevanê me yê em deh pirsê me hebin dîsa em ê deh heba temaşevan nekarin bigirin. Belê sîda mesela baranê. Yani baran ana binê re yani varlıxa însaniyetê ser avê ye. Xweda Eze ve Celle di Quranî Kerîm de pir behsa avê dike. Ku nîmetkî qencî ye elwet me. Heta mesela ayetkî de sêtê waqia de Xweda dibê efereîtumul ma ellezî teşrebûne entum enzeltumû minel miznî em nehnul munzîlûn. Eceba vê ava şêrîn a xweşika ku hûn dixwin heywanê we dixwin pê ziraetê xwe darê û berê xwe av didin wê avê hûn ji ewra nazil dikin ya em nazil dikin. Lew neşau cealnahu icacan felewla teşkurun. Eger min bixwaze me wê avê şor bikin. Binê av ji xwe ji behra tê ana mesela ava ku di ewra de nayê. Hilm û gulma li ser ewra tê li jorê mesela şîrîn be halbikî ji behrê tê ava behrê şor e. Xweda divê eger min bixwaze me wî jî şor çêkin ku min jê îstîfade nabîne. Û mesela di Quranî Kerîm de dîsa Xweda dibînî esbaha maukum gawra femen ye'tîkum bîmain me'în. Eger sey sibê ku rabin we ava we teb erdê de çiya hûn dabiye kî ji we av Size ayet kî jî malum heye dibê welew enne ehl qura amenu we teqew lefetahna aleyhim berekatin minas sema. Yani welew enne ehl qura amenu we teqew lefetahna aleyhim berekatin minas semai vel erdê welakin kezebu feeheznahum bima kanu yeksibun. Eger ehlê memleketa, ehlê gunda, ehlê şehra îman bînin û teqwatiya Xweda bikin. Îman baweriya wan eqîda xwe saxlem bikin. Û teqwatî yanî zikr û îbadetê Xweda bi rast Xweda bitirsin le fetahna aleyhim berekatî mine semayî wel erdî. Em ê derê bereketa xwe di erd û asîman, asîman baran e ji erdê jî bi tûn zeraet Xweda eze ve celle ayet kir ve Allahu lezî xeleqe semawatî wel erd ve enzele mine semaî ma'en fe exrece bîhî mine semeratî rizqen lekum. Yanî Xweda ye ku Erd û asîman xelq kire û ji we re ji ewra baranê li bazirîne ji wek rizqê we ji erdê derxene. Di ayetekî de Xweda dibê, Ewelem yerew enna nesûqul ma ila erdil curizî fenuxricu bihî zer'en te'kulu minhu emwa te'kulu minhum en'amuhum ve enfusuhum efela tubsirûn. Wan û nabîne wexta li cîkî erd ziya be em sewqa avê wê de dikin. Berê ewra wê de dikin, çel wê derê baranê li barîne û em rizqê wê ji erdê derdixin û nû heywanê xwe hûn tev jê dixwin. Îca ev ayeta ku anan te got mesela Xweda Eze ve Celle dibê yanê welew enne ehlel qura amenu wetteqew lefetahna aleyhim berekatî mine semayî wel erdî. Ehlê memleketa gunda erd û da mesela memleket û Bajara. mesela bajara. Eger mesela îman bînin teqwatiya Xwedê bikin ji Xweda bitirsin Lefetahna aleyhim berekatî min semayî wel erdî derê bereketa erd û asîman asîman baran e. Ji erdê jî rîsq e û mesela welakîn kezebu feexeznahum bima kanu yeksîbûn. Wexta me nema pir Ew jî yanî derewa dikin înkara yanî emrê me dikin em jî wan bî ceza dikin. Ceza em qet'a baranê dikin. Belê sîde. Sîde misade deheb telefonê me hene em wan jî bikin. Ji Mêrdîn kerem ke hûn bi xêr hatin. Ji Mêrdîn. Temaşevanê Mêrdîn dengê min tê wê. Mêrsîn ne Mêrdîn. Mêrsîn kerem ke. Bila dûz kin. Ka kerem ke. Selamu aleyküm. Aleyna aleyküm selam. Seyda Seyda go Pîrek, pîrek ki di heyza de bikare Quranê ezbere bixwîne. Yanî hafiz e yosa? Na, ne hafiz. Û ço qul huwallah bixwîne, em bêjin Îxlasê bixwîne, Nas bixwîne, werê. Ya erê Quranê ezbere bixwîne. Bixwîne, Yasînê ezbere bixwîne mesela. Ka mesela pirsê inşallah. Wekî ya pirsê we hebûn? Emanetê Xwedê bên di xêr û xweşiyê de. Ji Bursa kerem ke hûn bi xêr hatin. Selamu aleykum. Aleyna aleykum selam. Seyda min merhaba ji we re. Merhaba, ehlen ve sehlen. Seyda min beriya du sê deqe ewiltir haşa dûrê diwanê li dereqê kûçikan de û necisbûniya Şafî û Henîfiyê we kirevî. Evê yanî mesela çira ji Şafiya re necis e, çira ji Henîfiya re necis nîne. Ev yanî di Quranê de mezheb tinîne yanî. Ev mezheb sora de hatiye. Ev çira wa çêbûye hûn dikarin ev ji me re açıklanî. Ka sêda pir rastî pir şev wextê me nemaye bi kun û kut ew îzah bike înşallah. Emanetê Xwedê bîn xêr. Ya de beklemiştim evî açıklamıştım baş e. İnşallah kun û kurt. Emanetê Xwedê bîn xêr û xweşiyê de. Ev yê temaşevanê me dawî bû îşev. Sidan van meseleyê hatine pirsîn go mobil yani ser internetê mereka re ji banka zêra bistîne dolara bistîne gelo çi wayê. Yani bistîne û bifroşe. Yani ew stanayî ana elemaya esrî vî tiştî dibin. Wextê ku mesela banka ji banka zêr ser melûm di bankayê de ew sîstem heye. Îlla merivkî li qasî wê heye. Bey gere navbîna du meriva de çêbe. Li wê derê mesela ew merivê mesûlê bankayê ku zêr jê re bikire bike hîsabî wî. Ew jî hera roya dinê bê ka zêrê min bidinê kê yê ew bey çêbiye ew helal e. Lakîn ku çênebe hema ser kaxiz Wextê here bê ka zêrê min bê em zêr nikarin bidin em ê fiyeta zêrê bidin te ew heram e dibe fayîz. Li ber dolar û euro ji xwe caiz in. Dolar û euro ew jî keve hîsabî ger. Kare bikişînê. Tîde got em li mêj dem din kar dikin em nikarin li mêj bikin bi ro em li mêja xwe êvarê qeza dikin. Ana li mêj emrê Xweda ye. Li mêj pêxemberê me divê dîreka dînî Îslamê ye. Îlk olarak însan çi hizûra Xweda hîsabê li mêjê jî însan pê tê pirsîn. Wextek însanên dikevin cehennemê ehlê cennetê ji wan dipirsin hûn çima ketin cehennemê dê me li mêj nekir. Yanî ji bo kar, ji bo îş binê roja cum'eyê Xwedê Teala divê wextê. Mesela karin texîr bikin. Na nikarin. Yani ana pir sıkıntı be nîvro esrê karin sere bikin, mexrîb îşayê karin sere bikin. Lakin tev bêlm êvarê li mêj emrê Rebbê alemê. Çawa ana bê nan, bê ave miyasemîş nabin. Qiyametê jî bê li mij însan naçe cennetê. Zorî gerem pir önem bidin. Sida wextê me qisar ketiye hema van her pirsa jî biqedin goz ji dinka bi heyzê kare xwe Quranê ezber bixwîne. Yani ya Quranê ezbere be ew ê ji bîr bike ew kare bixwîne. Li gorî mezhebê Îmam Malik lakin ê dinê kêfî nikare bixwîne. Anca hinkî duayê Quranê hene. Mesela heta şedê feleq nas bi niyeta duayê Ya jî her êvan Yasînê dixwîne ji xwe dîsa Yasînê bixwîne. Bi niyeta duaya, bi niyeta Quranê nikare bixwîne. Sida got sida gavka na got ji bo Şafiiya heram e ji bo Henîfiya ne heram e. Ana mesela binê pêxemberê me gotiye wextê kûçkê devê xwe kir firaqa yekî ji we û li wê firaqê heft care bişon. Ema pêxember behsa bedena wî nekiriye, şil be nekiriye, ziya be nekiriye. Indî van ulemayê Îslamê îçtîhad kirine. Yanî ev ya ne ku îçtîhad dînkî niye. Temaşeyên wê ya jî pirsî got gelo Mezheb di Quranê tune çima mezheb derketine? Ana mezheb di Quranê Sorekî pir dirêj ya pir kin. E, yanî ana pêxemberê me wextê li heyatê bûye çi ihtiyacî eshabîya çêdibû çin pêxember pirsî. Pêxember caran digot wela ez jî nizanim ka Cebraîl were jê bipirsim. Cebraîl hat û digot wela ez jî nizanim ka ez Xweda bipirsim. Lakîn piştî ku pêxember wefat kir tevî Xweda got el yewme ekmeltu lekum dînekum. Min îro dînê we ji we re kamil kir ya nuqsanî nema. Lakîn di firûa de dîsa weke ana mesela kûçikê mesela dipirse. Pêxember got, Devê xwe pê kir, devî heram e, Qudus qesterxê ye. Indî di ê dinê de pêxember behs nekiriye, ulema îçtîhadê xwe kiriye. Îçtîhad pêxemberê me behsa îçtîhadê dike. Mujtehid wexta îçtîhad bike û misîbe li gorî emrê Xweda be, di sewaba qazanc dike. Mixalif be jî dîsa jê sewab heye. Ew jî îçtîhada wan jî îslam e. Sida meselekî dirêj e, got temaşevanê bixwaze heftekî din re bigere, em ê dîsa bi dirêj Em ê ca dirêj jê re behs bikin. Mala we be Xwedê ji we razî be înşallah. Ecmaîn Xweda ji we razî be înşallah. Temaşevanê hêja înşallah dawê bernama xwe heya heftîkî din a vî di xêrê xweşî de em we xwe dispêrin Rebbê Alemê Xwedayê Teala. Esselamu Aleykum ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.